لەسەرم بابەتە میوانێکمانەیە ئەویش ناواف کەڵچ سەرۆکی ڕێکخراوی پیشەوەر و خاوەنکاری نێودەوڵەتی و پەیوەندی بازرگانی کوردستان و بەغداد لەگەڵ تورکیایە تاوتویەکەین. سپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێستان. پێم خۆشە پێم بڵێ سەردانەکەی ئەردۆغان تا چەند کاریگەری لەسەر پەیوەندیە بازرگانەکانی عێراق و هەرێمی کوردستان بە تورکیاوە بێت. براستی زیارەتە رئیسێما رەجەب تایپ ئەردۆغان گەلکی گرنگە ji bo Tirkiye û Iraqê û Herêma Kurdistanê hûn zanin piştî 12 sala cara yek emîn reîsêma serok Recep Tayyip Erdogan tê Iraqê wê ê Bexdayê wê Erbilê yani ev ziyaret gelkî giring e ji bo ticareta neqeba her du dewleta û ticareta neqeba Tirkiye û Herêma Kurdistanê zanin ya dawî sala 2012 hatibû Iraqê îro ticareta neqeba me û Iraqê û Herêma Kurdistanê kirîn û firotina sala 2023 24 milyar û 100 milyon dolar çêbû yani 12 milyar û 789 milyon dolar îxracata me û kirîna me jî îdxalata me jî 11 milyar 312 milyon dolar derbas bû. Yani ev ziyaret gelekî muhîma hem ji bo desteka Tirkiye ji bo Iraqê desteka Tirkiye ji bo Herêma Kurdistanê û ilişkiyê neqeba me û Iraqê û Herêma Kurdistanê ji bo ku zêde pêş bikevin ev zêde muhîma û divê ziyaretê de nêzîkê seh yani anlaşma wê inşallah imza bin neqeba Tirkiye û Iraqê û Herêma Kurdistanê de. باشە گرنگیەکەی لە چیدا ئەگەر بەخاڵ پێم بڵێ گرنگی چییە بۆ هەرێمی کوردستان بۆ تورکیا و بۆ عێراقیش؟ یەک ئەمین ev qalqinma rêka proje qalqinmê ya ku ji lîmana mîna lîmana faw lîmanî wê werê Tirkiye û ser Tirkiye herê Ewropa ew projeke gelkî muhîma hûn zanin nav Iraqê û Herêma Kurdistanê 1200 kilometre ya hem riya demiryolu ya trenê û hem riya otobanê çêdibe yani ew projeke gelkî muhîma ji bo ticareta ku ji Asya werê herê Ewropa hem Iraq û hem Tirkiye dûr de wê bine stratejîk di dewlet yani ev ticaret hem ser Iraqê û Herêma Kurdistanê û hem ser Tirkiye wê çê Ewropa yani ewna yek jê zêde muhîm e ev proje. باشە کاریگەری سەردانەکە لەسەر بازار ڕاستەوخۆ دەرەکەوێت بازاری عێراق وەرێمی کوردستان؟ îro gelek hûn zanin Iraq gelek bajarê wê nû çêdibin divê çêbûna nû da gelek înşallah müteahhitê me gelek wê şixustên çêbûna Iraqê nû da û yani ev ji vê ziyaretê jî hem ticareta me înşallah wê ji nav bêde pêşkevê hem enerjî hem ziraat tarım hem turizm hem tenduristî sağlık hem dergehê nû neqeba Tirkiye û Herêma Kurdistanê de gove bin wê ên sermasê hem av wê ê sermasê hem eğitim em bêjin ev ne hemû înşallah diva sektora hemûka de anlaşma wê çêbin. زۆر باشە ئەو هاکان فیدان ئەڵێت 20 ڕێکەوتن واژۆ دەکەین لەگەڵ عێراقدا پێ دوایە لەم ڕێکەوتنانە لەم 20 ڕێکەوتنە چەندی پەیوەندی بازرگانی و ئابووریە لە نێوان عێراق و تورکیادا و بە هەرێمی کوردستانیشەوە؟ yani gerek taxmîna me ji di behra yek veya sê behra yek ev gerek ê neqeba me û Tirkiye û Herêma
Kurdistanê bin yanî ji bo hem ticareta me bêhtir pêş bikeve ji bo hem çûnûhatina me bêhtir pêş bikeve ji bonî dostaniye me bêhtir pêş dikeve em dixwazin ku ji îro pêde înşallah yani hem Iraq hem Herêma Kurdistanê hem em bêhtir behsa refahê bikin behsa kültürê bikin behsa sanatê bikin û behsa ticaretê bêhtir bikin ji îro pêde înşallah. باشە پێتان وایە پرۆژێ ڕێگەی گەشە پێدانێکێکە بێت لە تەورەکانی گفتوگۆکانی نێوان عێراق و تورکیا؟ یا لیمانا çêkirina lîmana riya faw lîmanê dibêjin olo? بەڵێ. Ew proje ji bo Tirkî û Iraqê û Herêma Kurdistanê gelkî muhîm e. Îro hûn zanin di ser Misrê de û hem wext zêde derbas dibe û hem jî bêhtir du wext keviyê de ama îro got ev 1200 kilometre riya trênê û 1200 kilometre otoban li Iraqê û Herêma Kurdistanê çêbê yani malê got ji Çînê ji Hindistanê em bêjin uzaq û ji dewletê dûr gowerin ev ticaret hemû wê kevê ser Iraq û Herêma Kurdistanê û Tirkî re yani qîmetê her du dewleta bêhtir çê dibe di pêş de yani bêhtir dibine stratejîk yani ev proje gelkî muhîm e yani zaten inşallah divê ziyareta Reis Cumhuriyê me de wê ev anlaşma jî gerek werê imzakirin 1200 kilometre inşallah em dixwazin ku şirketê me Tirkî hem ya demir yoliya trênê û hem jî ya otobanê em dixwazin ku şirketê me Tirkî inşallah çê bikin yani ev muhîm e û ji xeynî wê jî em dixwazin ku ji Erbîlê ji Hewlêrê riya trêna zû em dibêjin em dixwazin ku ji Mêrsînê neqeba Mêrsînê û Erbîlê ev trêna zû jî çêbe yani xizir trên em dibêjin Tirkî trêna zû îro hûn zanin ev hatiye ji İstanbulê hatiye heta Qaramanê niha ji Qaramanê Mêrsînê ser dişoxilin înşallah pêş de Mêrsîn Adana Antep Urfa dewam dike em dixwazin ku înşallah ji Hewlêrê heta Mêrsînê trêna xizirî trêna zû jî çêbe û nêzî wextkî nêzik de hewa lîmaniya me Mêrsînê divebe em dixwazin ku seferê me tayarê Hewlêr û Mêrsîn jî dest pê bikin ew jî muhîm ne. بەڵێ بەڕێز نەواف کەڵش سەرۆکی ڕێکخراوی پیشەوەر و خاوەنکاری نێودەوڵەتی و سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێستان.